Belê temaşevan hêja her li ser helmeta rejîma Esed li ser tax û êrîşkirina wê li ser taxên Kurdan li Şamê û girtina ciwanan. Em ê biçin cem welatiyekî Kurd ji taxa Zorava ji Şamê berêz Osman Hacî li gel min e. Mamoste Osman dema te baş be. Kek Osman tu bi xwe jî tu li taxa Zorava dimîne. Çi li taxên Kurdan li Şamê dibe ji ber çi rejîma Esed ciwanan digire? Xwedê wek gotiye Zorava em dizanin bajarekî Kurdî taybet serê sedî 95 nişteciyê wê ne Kurd bûn. Belê. Lê miletê me gor nexweşiya serdemê de hatî û şixul nema û tiştek nema hemî jî hatî koçber bûn ji vê derê. Cihê wan e mixabin serê 95 Kurdê me bûn lê mixabin niha serê 90 bûne Ereb hemî jî ketine cihê wan de û miletê me li vê derê mixabin bi bihakî gelekî arzan ev xaniyên hê dane wan firotine wan e hen û xwe jê xilas kirin. Me temenna dikir ku ew xanî wilo vî rengî nehatibine firotin û bine bine çûbane bine bena çûba bi vî arzanî hate firotin. Her serê 15 roja 20 roja hefteyê di dua taban rejêm ser taxê de digire. Belê. Ne taybet ji bo Kurda yanî lê tiştekî am digerê li hemî bala digerê li hûnê hemî kesî ji wan pirsênê li peyî çênê ka çi ser heye çi ser nîne. Lê dema ciwana digire ciwana destgîr dike û dibê bê ku zanibin eno ji ber çi ye jî taban hemî ji bo leşkeriya neçar e ew jî. Belê berêz. Yani mustemir roja înê û setê her du kar ji bo da ama Belê. û hebû ser tayê da li mala ser de digeran heta pîrek ba zilam ba çi ba neyê ku eqde ecarê têr neba an ne niştecî vê tirê ba ne hewî wa ji wa distandin û dibirin yanî. Bi vî rengî niha ev der vî rengî ye. Ema taxên dî Şamê agehên gelekî jê nîne. Mesela Kinedîn Şîrokê aram e. Tiştekî wilo niha tune ye. Ew jî gelekî miletê koçber bûye. Yanî ew jî gelek jê kêm bûne ne weke berê ye. Belê berêz Osman belê. Belê berêz ta niha rejîma Esed çend ciwan ji taxa Zorava girtine. Belê tenê girtine nabêjî me pere girtine yanî civana digirê yanî taxê xirbaz dike ji bo yek di ku girê de heye wana digirê wextê navê wana hebe ê leşkeriyê bin ya navê wan îhtiyat hebe wana sergon dike wana dibe ji bo xatirê wa pêxê xizmeta leşkeriyê de yanî ev vî rengê hine berdewam têne taxê û mudaheme dikin yanî. Belê gelekî spas berêz Osman Hacî welatiyeke Kurd ku ji taxa Zorava ji Şamê tu li gel me bû.